Dem baş bînerên hêja. Hunermend Şerîfo dê li gel me bîtin. Hunermend Şerîfo gencek e, xelkê Rojavayê Kurdistanê ye, demeke li Ewropa dijîtin. Berhemên xwe zêdetir serinca xelkê hem li sertaserê Ewropa hem jî li Kurdistanê rakêşaye. Vê gavê jî mêvan e li Duhokê. Em dê zêdetir ser berhemê wî Kar û bizavê tu yê hunerî dê rawestîn, dê mêvandariya wî kin. Berêz Şerîfo tu bi xêr hatî bo Duhokê û Kurdistanê. Li destpêkê pisyara min ew e, ser asta Ewropa renge gelek daxwazî bo te hebin bo sersalê. Boçî sersala xwe te Kurdistan hilbijart û Kurdistan jî boç Zaxo? Destpêkê de silav û rêz. Gelekî kêfxweş im ku îro ez mêvanê we mim. Karê we gelekî pîroz e. Vê salê ji min re gelekî pîroz bû Festivala Başûrê Kurdistanê bi taybet li Zaxo nêzîka 40 50 hezar Kurdê me hezir bûbûn. Yanî bo min gelekî gelekî pîroz bû, gelekî giring bû, gelekî muhim bû ji ber Di cara yekemîn di Şerîfo tê Başûrê Kurdistanê û Şerîfo dizane çiqa xelkê Dihokê, çiqa xelkê Zaxo hej min dikin, hej stranê min dikin. Ez hatim min kêfa wa anî, bi rastî min bawer nedikir wê wilo xweş bi, gelekî xweş bû, ez gelekî kêfxweş bûm. Belê. Te bi xwe got xelkê Dihokê, Zaxo, Kurdistan bi şêweyekî giştî gelek hez te dikin. Belê. Bo hez te dikin? Ji me hez dikin ji ber zibê hê Şerîfo kuro te çi kir? Rr riya rast me pêş ji hêla kir. Hê Şerîfo kuro te çi kir? Hîp hopa kurdî wek tirşikê min vela kir. Min hîp hopa kurdî li dinyayê gişî bela kir. Li Zaxo, li Duhokê, li Başûr, li Bakûl, Bakur, Rojhilat û Rojava. Çima hemû stranê min ser Duhokê ye, ser Zaxo ye, tefrîqe li ba min nîne. Kurdistan Kurdistan e, em kurd hemû bira ne. Ji roja min stranê xwe gotinî û bi taybet alboma min yekem bi navê Azadî, min gotî, Xortê Zaxo Dihokê werin def me, bi hev re rabin bakin ji bo mafê xwe. Bakin, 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 Azadî, bakin, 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 Azadî. Hemû stranê xwe di min navê Dihok û Zaxo û hemû bajarê Başûrê Kurdistanê min bi kar anî û min navê wana di stranê xwe de gotî heta roja îro ê ji xwe wê ji min hez bikin. Berhemê te zêdetir li ser azadiyê ye, axê ye, welatê ye. Bo zêdetir te ev biyave destnîşan kiriye, berhemê te di vî biyavî de ne? Ez bi xwe miletê Rojava me, ez ji Qamişlo me. Min gelekî êş û zilim dîtiye. Min gelekî rojên nexweş dîtinin. Dema berê. Çû. Îro em di sala 2025 a de nin. Îro îda Kurdistan bi ser ketiye, Kurdistan azad bûye. Îda em ê li ser axa xwe bistirên, em ê li ser welatê xwe bistirên, em ê li ser dîroka xwe bistirên, hunera xwe bistirên, bitrola xwe bistirên. Em îro zengîn in. Gerek Ciwanê me, gerek xortê me, cihêlê me fêrî vê seqafetê bibin. Em Kurd ji bav û kalê xwe de me bi hezara şehîd danînin û me kar kirî da em Kurdistan wilo mezin bikin, ave bikin. Helbet em ê wilo bimînin û em ê ser vê riyê bimînin. Te Kurdistan çawa dît? Gelekî pêşketî ye, mezin bûye, modern bûye. Sîstema wê pir paqij e. Gelekî ez kêfxweş im û ez spasiya çi kesê ku îro Zaxo bû, Duhokê bû hemû Başûrê Kurdistanê xweş dikin û lê miqate dibin ez destxweşiyê wa dikim û ez bêvî min ku hîn jî lê miqate bin û hîn jî xweştir bikin. Hêviya te bo salanî ku yekem roj e, hêviyê û armancê te çi ne? Bi hezara hêviyê me henin. Her kes û hêviyê wî û daxwaziyê wî hene. Heke em bêjin warê aborî be, heke em bêjin warê hunerî be. Lê daxwazîk me heye û xewnik me heye sala 2025 a ku miletê me nê Kurd bibe yek. Ku ji hevdu hez bikin. Ku dest bi dest em îro bibin yek û em Kurdistanekê serbixwe ave bikin. Bo şoreşa Sûriyê te çi heye? Her çende Sûriye niha piçekî azad e û Bo xelkê me, bo Sûriyê, bo ew xelkê li Sûriyê dijît, bo ew layanê di Sûriyê hey. Ez min gelekî bêriya Rojava kiriye û bi taybet min bêriya Qamişlo kiriye. Qamişlo cihê zaroktiya min e. Dîsa ez dibêjim em îro xelkê Rojava em îro me qelenek gelek mezin danî. Me gelekî şer kir, gelekî westiyan. Em dixwazin îda em di azadiyê bijîn, di yekîtîkê bijîn. Em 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 îda ji em rojê reş ji bîr bikin, di rojên xweş de bijîn. Me gelekî em westiyan. Îda gerek em azad bibin. Sala 2050 sala me bi û bi taybet sala yekîtiyê bi. Zor spas dumayk peyv eger te tiştek hebît bo hejêker û xelkê xwe bijît. Sala 2050 xelkê menî Dihokê û xelkê menî Başûrê Kurdistanê û her çar parçê Kurdistanê jî ji xwe em bêjin bi giştî hûn ê gelekî Şerîfo bibînin, gelekî Şerîfo her were û ez ê gelek klîpa li Dihokê û li Zaxo amade bikim. Çend stranên xweş û albûma min î nû jî hazir e ya 2050. Gelek surprîzê me hebin li benda min bin yo yo 702.